Aqilfiroş û aqilkirox. Çîrok Hesenê Metê. Ev jî mirovek e. Mirovekî navsere ye. Lê tiştên ku wî heta vî salê xwe kirine hemî jî bi awayekî dûdirî bûye. Dûdiriya wî jî ev e, ji xwe ne bawer e. Çi dike di rastî û çewtiya wî tiştî de dikeve şikê. Aliyê wî yê şikberiyê lê zêde dibe. Ev jî jê re dibe asteng çi çewt û çi jî rast. Pirî caran tiştên rast û bi aqilane jî dike, dûr e, şik lê radibe û bi hêrs xwe bi xwe dibêje, Ax ehmeq ax, ez ji vê kêm aqiliya xwe nafiritim na welleh. Di dawiya dawîn de biryara xwe dide ku bi çûlan bikeve ji xwe re hinek aqil berhev bike û pê aqil bibe. Li ser vê biryara xwe ji mala xwe derdikeve û diçe. Piştî çend roj û gelek rê li ber devê çemekî rastî rîspiyekê tê. Di pey germesilaveke Xwedê re herdu li hev rûdinin, cixare têne pêçandin û herdu serî dikevine galegalên jiyanî. Dû re herdu jî tê digihêjin ku ew yê li hember wî çi ye û çawa ye. Lê dema mêrik tê digihêje ku rîspî aqildarek e, mîna ku li xwe mikur were vedigere ser rîspî û jê re dibêje, Bi Xwedê ez jî kêm aqilek im. De ka tu ji kerema xwe hinekî aqil bide min. Rîspî bi rewşeke bazirganî jê re dibêje, Ez aqil difiroşim, ez bê pere nadim. Mîna ku kêm aqil şerm bike serê xwe dide ber xwe û di ber xwe de li heqîba kêleka aqilfiroş dinêre. Di ber xwe de bi dengekî nizm dibêje, Ez benî, ma tew te bihîstiye ku kesekî aqil firotiye? Mirov aqil didin. Rîspî destê xwe dide ser heqîba xwe û dibê, Çima mewîj û tûyên hişk têne firotin, çima aqil neyê firotin? Mewîj zikekî vala tije dike û aqil jî seriyekî vala. Tu bi xwe jî dizanî, ma ne wisa? Mîna ku mêrik bixwaze mistek mewîj an jî kodek tûyên hişk bikire, rasterast berê xwe dide heqîba rîspî û bi mereqdarî dibêje, Baş ez benî. Ka ez binêrim aqilên te tiştên çawa ne? Tu bi çi difiroşî? Rîspî dibişire û dibê, Aqil di serê min de ye ez gorî. Ma ji te weye ku aqil di heqîba min de ye. Xweş xuya ye ku tu û aqil hûn gelekî ji hev du dûr in. Binêre, min sê aqilê gelekî baş hene. Ez wan ne bi ceh û garis ne jî bi zêr û zîv didim. Ji bo ku ez wan bidime te, ji bo her aqilekî divê tu heft heyvan ji min re şivaniyê bikî. Ku te divê, fermo. Mêrik dirame û dipunije. Heta salên xwe yê çilî bê aqil an jî bi kêmaqilî jiyaye. Ew ê bikaribe sê heft mehê din jî wisa bijî. Lewma vedigere ser rîspî û jê re dibê, Baş e ez benî. Ez şertê te dipejirînim. Bi şertê ku rîspî ê heta dawiya 21 mehên din jî jê re çêrî wan aqilan neke, her du didine pay hev û derdikevin zûzanên rîspî. Mêrik dest bi karê şivaniyê dike. Şev û roj meh derbas dibin. Buharê pas dizê, havînê giya dibe pûş û pelax, siya dar û zinaran xweş dibe. Dûre payîzxêr xwe dide paş, bi bayê xwe yê hênik re pelên dar û keleman diweşîne û notirê ji serma û pûka zivistana şevdirêj re dihêle. Bi vî awayî mêrik demên xweş û dijwar li xwe dibihurîne, lê carina jî difikire û xwe bi xwe wiha dibêje, Bi Xwedê ev rewşa min jî bêhişiya ser kêmaqiliya min re ye. Lê pir nemaye. Piştî sê rojên din roja peymana wî û rîspî ye. Di roja siyan de rîspî banî mêrik dike û jê re dibêje, Brao, weke tu jî dizanî îro 21 mehên te qediyan. Niha tu baş guhdariya min bike. Ez ê ji te re mafê te kat bikim. Dubare jî nakim. Gurpek gurpa dilê mêrik lê dide û bê tebatî li bendî gotinên rîspî dimîne. Ev sê aqilên ku rîspî bidana wî jê re wek sê têr zêrê zer in. Tew anuha dema li ser van tiştan difikire mereqdarî lê zêdetir jî dibe. Rîspî jî serê xwe xistiye ber xwe û dest davêje tayên riyê xwe yê spî, eniya xwe li xwe diqermiçîne û dibêje, Aqilê yekemîn ev e, dema ku tu bibînî du kes bi hev ketine û şer dikin, divê tu têkilî wan nebî û wan ji hev nekî. Mîna ku bibêje ma ev du gotinên ha jî aqil e, gurpîna dilê mêrik siz dibe û kêfa wî jê direve. Rûspî didomîne. Aqilê duyemîn jî ev e, ku tu bibînî jin û mêrê malbatekê şer dikin an pev diçin, divê tu nekevî navbera wan ha. Mêrik qudimşikestî dibe û di dilê xwe de dibê, bi navê Xwedê van 21 mehên min jî tiştek havil neke. Rîspî hêdî hêdî aqilê sêyemîn jî ji nav lêvên xwe dineqîne û dibê. Û aqilê sêyemîn jî ev e, ku di civatan de kar ne karê te be, gotina ku bi te neketibe, pirsek ji te nehatibe pirsîn, nebe, nebe tu pozê xwe di nav re bikî, li ser tiştan bipeyivî û bersivê wan bidî. De, anuha rabe û here. Piştî van şîretên rîspî, mîna ku kunek ava sar bi serê mêrik de hatibe rijandin, sip û sar dibe. Dûre radibe xatir ji rîspî dixwaze û di rêketinê de rîspî jê re dibêje. Rêya te vekirî be, Xwedê bi te re be. Ku rojekê ji hêla aqil de kêmasiyeke te hebe, tu dikarî dîsa li min bigerî. Mêrik bi awayekî bêhêvî dilşikestî ji rîspî vediqete berê xwe de mala xwe û diçe. Piştî rêçûyîna danekî li kêleka rêya gundekî dibîne ku du kes şer dikin. Wisa li hev didin ku hev bikujin. Loma dilê mêrik bi wan dişewite û dike ku biçe xwe biavêje bextê wan, têkeve navîna wan û wan ji hev bike. Lê ji nişka ve aqilê ku rûspî dabûyê dikeve bîra wî. Ji bo ceribandina aqilên rîspî be jî xwe bi şûn de vedikişîne taldeyekî û li wan temaşe dike. Di vê navberê de du cendirme di rê de xuya dibin û ber bi gund diçin. Ew her du kesên ku şer dikirin di cî de disekinin, ji wan yek zû zûka xwarî tiştekî dibe û wî tiştî dibe li paş qoçeke nêzîk ve dişêre. Cendirme tên taxa wan dinêrin ku serê her du şergeran jî bi xwîn e. Lûma her duyan didine ber xwe û dibin. Piştî ku cendirme û şerger ji wir dûr dikevin, mêrik ji cihê xwe radibe, diçe li paş qoçê dinêre û çi bibîne? Xencerek destzîv û kiwîzekî zêran e. Tavilê têdigihîje ku wan ji bo wî kiwîzê zêran şer dikir. Mêrik radihêje kiwîz û xencerê zûzûka ji wir dûr dikeve. Di rê de baweriya xwe bi aqilên lîspî tîne û xwe bi xwe dibêje. Xwezîka ez 20 sal berê wisa aqil bûya ma. Bi êvarê re xwe digihîne gundekî. Ji bo ku sibê rabe û riya mala xwe bidomîne, li deriyê malekê dide wek mêvanekî Xwedê li malê dibe mêvan. Piştî xwarin û vexwarina şîvê, her wekî ku em nizanin, mêrik bi xwe jî pê nizane ku ew tevlîhevî çawa derket. Şîrpeşîrpa xwediyê malê ye, kurê xwe zîlle dike û lê dide. Diya kurik bi dilekî tanik xwe davêje ser kurik û naxwaze mêrê wê li kurê wê bixe. Xwediyê malê vê carê jî pûrçika jina xwe li destê xwe digerîne û li wê erdê digevizîne. Mêrikê me yê mêvan gelek pûşman dibe ku li vê malê bûye mêvan. Carekê hêz dide xwe ku rabe ji xwediyê malê re bibêje, Ji bûna Xwedê, ji bo xatirê mêvanê xwe be jî tu anha wisa neke. Lê tavilê dikeve bîra wî ku rîspî têkilnekirina tiştekî wiha jî jê re gotibû. Piştî bidestxistina kiwîzê zêran her gotineke rîspî jê re bûye wek rêyek rast û ew jî naxwaze ji wê rêyê derkeve. Loma li hember vî şerê malbatê jî serê xwe dixe ber xwe, xwe ker û kiwîr dike, naxwaze tiştekî bibihîze û bibîne. Piştî şerê malbatê bêhna wan fireh dibe û vê carê jî dixwazin mêvanê wan li wan bibûre. Lê mêrikê mêvan her tim berê galegalê bi dereke din dike û mîna ku tew hay ji wî şerî tune be. Di dawiya dawîn de xwediyê malê ji mêrikê mêvan re dibêje. Bi namûs tu ji Xwedê re bûyî ku te dengê xwe nekir û tu neketî navbera me. An ne, wellehî min ê tu bidaya ber xenceran. Jina min jî pê dizane. Dizane ku dîsa rojekê wiha em Mêrik difikire û di dilê xwe de bi navê Xwedê her gotineke rîspî wekî niviştekê ye. Û sibetira rojê bi serfirazî ji wê malê derdikeve û ber bi riya xwe ve diçe. Piştî demekê mêrik digihêje mala xwe. Bi rewşeke dewlemend gelek wext derbas dibe. Lê mêrik her li ser gotinên rîspî dirame, carinan baweriyek mezin bi şîretên rîspî tîne û carinan jî dûdirî pê digire û xwe bi xwe dibêje. Kiwîzê zêran û pevçûna malbatê rast hatinekî bû. Lê dîsa jî demeke dûdirêj newêre wî aqilê sêyemînê ku rîspî jê re gotibû di ser guhê xwe re bavêje. Rojekê mîrê navçeyê banî hin kesên bi nav û deng dike ku bi wan re li hev rûnin û li ser rewşa navçeyê bipeyivin. Şeytan dikeve dilê mêrik û ew jî radibe diçe. Mîrê navçeyê neşandiye pey wî, lê ji ber dewlemendbûyîna xwe. Ew jî hatiye û di nava malmezinan de cî girtiye. Her wiha li Oda Mîr ji her aliyên navçeyê malmezin civiyane û bi zimanekî malmezinan ketine galegalê. Di vê navberê de destirmanê malê fêkî dîne, li ber civatê datîne û diçe. Dema mîr radihêje hinarekê ku bixwe, çavên xwe digerîne ku destirman kêr ji bîr kiriye. Mîr dike ku bi dengekî ji destirmanê xwe kêran bixwaze, lê mêrikî lehengê me radibe, Xencera xwe ya destzîvîn ji ber pişta xwe dikêşe û bi tevgerek giramgîr dirêjî mîr dike. Çerko mîr çav li xencerê dikeve, enî lê diqermiçe û çav lê dibin çal. Dema mêrik vê rewşa mîr dibîne, tavilê ew aqilê sêyemîn ê rîspî dikeve bîra wî, giwîn lê zer dibe û nizane bê çi bibêje. Xencer di dest de dirêjkirî dimîne û pî lê diqurime. Mîr zû zûka dade xencera wî û ew xencera bavê min ê rehmetî ye. Dema hîn sax bû jê hatibû dizîn, dibêje û banî balbasên xwe dike û mêrik dibe dihavêje zindanê. Mêrik tênagihêje ku çi bi serê wî dihat. Di zindanê de gelek wext lê dibûre, her tim dirame û diponije. Dûre tê digihêje ku ev xenîmbûyîna aqil e, lê nizane ku Ew ê bi çi awayî bikaribe ji zindanê bifilite. Ji nişka ve tiştek dikeve bîra wî. Di rêketinê de rîspî tiştek jê re gotibû ku rojekê ji hêla aqil de kêmasiyek te hebe tu dikarî dîsa li min bigerî. Li ser vê yekê mêrik radibe ji bo xilasiya xwe dîza ji rîspî re nameyeke dûdirêj dinivîsîne. Çîroka me çû baniyan, rehmet li dê û bavê we hemiyan.